Temaşvanê hêja, bînerê xweştevî, bînerê xweşewîst, dema we xweş bê. Hûn xêr û silamet hatin xelekeke nû ya tunduristî ser kanala Rojava TV. Weke hûn dizanin programa me zindî ye, her roja pêncşembê dem çar piştî nîvro xelekeke nû ya, mijareke nû tunduristî em guftûgo dikin bi dixtorekî pispor ji bajarê me Qamişlo. Programa me zindî hûn karin tevlî me bin pirsê xwe jî kê bikin ser mobaylê û ser WhatsAppê jî kê 0992 197 323 0992 197 323 Temaşevanê ê ji dervê welat karin ew jî kê tevlî me bin bes koda Sûrî lê zêde kin 00963 992 197 323 û her wiha nivîskî jî kê pirsa bikin em karin bersiva bidin ser WhatsAppê. û programa me ser nêtê jî û ser Facebookê jî heye Rojava TV dot net û ser YouTubeê jî kê Rojava TV Rojava TV ser YouTubeê heye tomarkirî û carna zindî jî kê Rojava TV Rojava TV. Îro mijara me ser kulbûna cegerê kulbûna kezebê kulbûna kezebê gelek beşê hene heye vîrusa A heye vîrusa B heye vîrusa C û D û E jî heye. Xelekeke çûyî me me guftugo kir ya kulbûna kezebê ya vîrusa B. Îro ser vîrusa A ye. Ev nake nexweşiya gelkî belav bê li dinyayê bi taybetî welatê piçikê ê ku hinekî ji aliyê tunduristî ve kêmasî hebin. Rapora Rêxistina Cîhanî ya Tunduristî sala 2022 nexweşî hejmara nexweşa milyonek û 400 hezar bi vê nexweşiyê ketin. Di nava de bes 7000 tenê jiyana xwe ji dest dan. Yani spas Xwedê ev nakê ev nexweşî belav bûye gelekî bes metirsî ser jiyana nexweş nîne. Vê mijara hinek wê guftugo kim Doktor Egîd Ekrem Elî re pîsporê nexweşiyê ê hirsê û ê hundirîn îxtisasê hedmiyê û daxiliyê ku erebî dibêjin. Ew nakê borda Sûrî pê re ji sala 2020 ve karê xwe li bajarê Qamşo dike li nexweşxaneyê giştî û ya taybetî jî ke û li klînîka xwe. Xirûstan Tatî Doktor. Wê sağ be spas doktor. Spasiya we dikim. Baş inşallah. Baş sağ bin. Baş bin. Tor ev mesela kulbûna kezebê yani ku erebî dibêjin iltihab kebid. Ev hejmarê nemre jê dayne A û B û C û D û E ev çima wilo gelek nav jê ê vîrusî tenê. Doktor kulbûna kezebê weke me gotî berî niha jî gelek Gelek sebebê hene. Ji xeyna vîrusata jî sebebê Mikrob jî wekî dî jî hene. Bakteriya hene, esbabê menayî hene, esbab nedî hene yê istiqlabî yê xudî. Taybetî vîrusatê kebid yê hatinî dîrasekirin pênc vîrus in. A heye û B heye û C û D û E. Ev her pênc vîrusê kebid in. Ji bo kezebê wek em em zanin kezeb dikarin bêjin xudde ye. Xudde herî mezin e di laş de. Ew yani hesêb diyo ke lîvîk weke xudde. Tamam. Bes ji xudde herî mezin e di laş de bi giraniya xwe jî û bi şixulê xwe jî. Yani ka mezinbûn û ka giraniya wê û ka karê ku dike jî ji xudde herî weke dibêjê esas herî giran di laş de ya ew dike. Karê herî giran jî di laş de dike û wezafê wê jî gelek in. Ew di nava ûr de dikeve kezeb. Li aliyê rastê ye di bin qefes sedrî re ye. Ew jî iltîhabatê lê didin weke me gotî A ye û B ye û C û D û E ev ke iltîhabatê veyrûsî taybet. Tu Rêxistina Cîhanî ya Tunduristî ew nake slogan ke wa heye ku dibêjin şiar kî wa heye dibêjin dibê jiyan ke tenê û kezebe ke tenê. Ino ino ew giranbûna kezebê di laş de Ha me got me got kezeb gelek gelek kara dirabê ku kezeb hinekî tadarî lê tê tu dibînê laş kamil tesîr pê dibê. Tu roke çi çi karê çi karê kezebê çi dike yanî? Karê kezebê di destpêkê de xwînê Xwînê gelek xwîna laş dikarê dikarin bêjin teqrîben seh ji sedî xwîna laş diçê ser kezebê. Di kezebê de ev bê tiştê baş jê filter jê tiştê baş jê dikişênî û tiştê ne baş jî jê dikişênî. Yani tiştê baş jê dikişênî û tiştê ne baş jê dikişênî û wekî dî jî di xwînê dixezinênî jî. Di nava xwe de jehrê jî kejna veşikî dikişênê. Jehrê jî dikişênê wilo jî em dibîn derman kamil teqrîben dermanê tiştê ne baş nav de bê jehr nav de bê kamil di kezebê de tadariya destpêkê di kezebê de ye. Wekî dî kezeb em dikarin bêjin hesin hesin dixezinênê vîtamînata dixezinênê vîtamîn dal vîtamîn B12 vana kamil dixezinênê. Xwîna ji roviya tê. Hemû duhn nav de ya, protîn nav de ne. Ev hemû bi riya kezebê têne mualecekirin. Qismek ji wa tê xeznandin di kezebê de û qismê dî jî didê laş. Ji bo ava goş ava jê tê jî ke got kevê zirav de. Ev na em bêjnê de ava zer yani safra em bêjnê de. Ew jî dewra wê ava zer heye di duhn desim de. Di hedma desim de ew alîkariya kolon dike, alîkariya enzîmatê binkiriya siwa dike ji bo ew desim were hedmandin. Wekî dî jî tişkî dî jî ev em bê ji bo evê xwînê rehin dikin. Ew jî kezeb kezeb wa ifraz dike. Karan jî awamil texessur. Awamil texessur. Awamil texessur gelek ji wa hene beşeke muhim ji wa heye ji kezebê tê ifraz kirin. Û ew enzîmatê ku xwarinê dihelên ê bizane. Enzîmat, proteîn me got, hesin kom dike, vîtamînata dal, vîtamîn B12 ev hemû di kezebê de têne kom kirin. Tiştek ji kezebê nagire. Tiştek ji hê nagire. Tu namên te te got kulbûna kezebê heye ji mikroba çêbibê û heye ji heta ji kurma jî çêbibê. Bes îro îro mijara me li ser kulbûna kezebê ya ji vîrusa tê taybetî vîrusa A. Ev çi taybetmendiya vîrusa A û B yani çi nava navbera de çi cudahî heye? Çi ferq naqaba de? Cudahiya di nav wa de û her yek ji wana bi rengekî xuya dike. Cudahiya diya herî baş û Ev em bêjin em dikarin bikine du qisim. Qismek ji wana dimênê di kezebê de pêre dewam dike laş de dimênê. Em bêjinê de iltihab kebid muzmin. Ev B û C û dal. Ev her sê iltihab kebid muzmin çê dikin. Yani wek Kurmancî dibêjin domdar yani nexweş ku pê ket pêre dimênê heta heta. Pêre dimênê heta hetayê. Pêre dimênê iltihab kebid muzmin çê B û C û D. Taban D jî taybetmendîke wê heye. Li kezebê naxê illa ku bî hebê. Yani ew bixwe nikarê iltihabê çê bike. Ya ew sem eva ya A. Ya A û ya I evna ji veyrusatê namênin bi pê dikeve gurhet û çû. İnsan pê dikeve menaa laş qedayê ser veyrus dike û bi nefs waqt laş nema pê dikeve piştre û tedêl kezebê nake. Kezeb divegerê weka weka berê. Bes me got evê B û C Muzmin dimênin di kebid de îhtîmala teşemû kebid çê bikin, îhtîmala nexweşiya pîs di kebid de çê bikin di demê pêş de. Dema tu çekê neskivî cûn ev ya A ye û ya B ye û C û D ye nakê. Ev na tehlîla dimênê tehalîl tehlîlê mexberî çê dikin her veyrûsek tehlîlê wê heye yê taybet Derdixê nû ev namatê vîrûs çi ye? Dor ev nexweşî dibêjin ev nexweşî li welatê pêşketî kêm e ya ya veya a evan yani çi çi sedeme nekirin li belavbûna li divirna dinyayê kêm e li divirna jê gelek heye. Sedema wê paqijî ye û em dikarin bêjin we'î sihî. Li mesela li Amerîka tu dikarê Amerîka nemaye yani ev welatê pêşketî ev ev vîrûsa a li wan naxê. Amerîka nemaye teqrîben. Wekî dî belavbûna wê li dinyayê em dikarin bêjin li bêhtirî xwe li Amerîka me got teqrîben nîne welatê lê gelekî belav bûyî Efrîqya. Weke vî dibêne ke ev nake ev vîrûs e. Xwe dike her vîrûsekî yanî rengî wî nake û çikê nake. Vîrûs vîrûs vîrûsa iltîhab kebid a em dibêjin ji aîla vîrûsatê kebidî ye. Namatê wî yê veyrûsî Hamd Newewî jêr RNA ye. RNA. Û ya B? RNA. B DNA ye. Her her ne wek hevdû ne. Erê navê navê nexweşiyê wek Erê her du kulbûnê di kezebê de çêdikin bes ne ji nefsa aîla vîrûsî ne bes piçikî jev her vîrûsek taybetmendiyayî heye. Tu vegerin ser te ku belabûnê ne kir welat ne bêhtir ji welat ne. Çi sedemê ne kir welat ne jî Kêm bo gelekî de pêşketî nemaye jî. Li welatê pêşketî li welatê pêşketî vîrûs nemaye dikarin bêjin nemaye yan jî kêm e bi nisbeteke gelekî kêm e. Weka Amerîka weka Amerîka teqrîben nîne li Ewropa nemaye ev vîrûs. Me got nedafê yani paqijî paqijî dewra xwe dileyzê û pêşketina we'î sehî yanî. Miletê wa dira we'î li cem wa Cem jî gelek û cem kêm bû hinekî. Li cem me em bê ne kêm e û ne zêde ye. Yanî di nîvî de ye teqrîben. Me got cihê gelekî lê minteşir ew Efrîqya ye. Efrîqya ye wekî dî menatiqê me Amerîka Cunûbiyê. Em dikarin bêjin ne ne zêde ye û ne kêm e. Bêjin di wextê payîzê de bêhtir çê dibe weke vê demsalê de. A di vî wextî de bil'adê hecmatê wê di vî wextî de tên vîrûs di vî wextî de dineşitê bêhtirî xwe. Ew çi sedema hêne ke çima di wextê de payîzê de zêde? Xwedê galîben ewam ewamlê bîî mueheb in ji vîrûs re. Ewamlê bîî bêhtir vîrûs bîeta vîrûs ku dineşitê di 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 vê bîetê de di vê di vî cewî de întişar dibê. Tu em nake girêdayê bi temenekî re verê digoviya zaroka ye. Nokulbûna kezebê ya beşê A serkel zaroka dixê bêhtir. Em gor temen gor emrê gor emrê nexweş. Civatê de dibêjinê de dibê zerik. Yani zerik ew xwe me gelek sedemê hene. Bes evan ha eva iltihab kebid a ya ku kulbûna a em behsê dikin civatê de dibêjin zerik. Evna doktor bêhtirî xwe bêhtirî xwe li xorta dê û zaroka dê bes îhtîmale li çi emrî bixê. Ji yek salî heta heta emrê mezin li wa dixê. Bes bêhtirî xwe li xorta dixê. Temenê xorta yanî di nav bîsta heta çilî de gelekî li wa dixê. Wekî dî zarok û yê bi emr mezin gelekî Li Watxê bes kêmtir ji xorta. Gor gor nexweşiyê dunya kulbûna kezebê herî gelek cem belkî ev nakê bêj. Goya dike zarok vaksînê distê. A ya herî xastan li welatê me yan li welatê Efrîqya wana ya herî ya herî zêde ev a. Ev ev zarokbûna gubar çi dorek ev ya a ya. Kulbûna kezebê çi bo yani eglebe ana. Eglebe ane yanî di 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 xastan di vê fetra payîzî de bêhtirî xwe a ya. Tu neke di sîstema vaksînê de heye wile na? Yani di wekî dibêjî di di Li welatê me nîne. Liqahata de. Li welatê me nîne. Bes li mesel Amerîka heye. Li Amerîka heye û bes li welatê me nîne. Çima liqah nadine zarokan? Amerîka leno lê nemaye. Li van de li va dera Ne ke dibêjê erê gelekî bela bûye bes nagihê ew ku mirin çê bibe ku ku gelekî tedêl insan bike çê nabe yani insan pê dikevê xastan zarok di vir de taybetmendiyeke wa heye zarok dibin 5 salî re weka weka iltihabeke vîrûsî gelekî sivik ser wa derbas dibe û belkî gelek cara nagihê merhela zerbûnê jî. Yani weka grîbek adî ser ware derbas dibe û zerbûn li xuya nake. Ev taybetmendiyeke li cem zaroka ye. Pere vije menaa wekî menaa çêd be. Piştî insan pê ket menaa çêd be. Dolatê me de yani bigihê emrê sihî çilî اغلب yani ser not ser not û pênca ve pêk hatine û menaat laşê de heye ji ber wilo jî nakine luqaha de. Bes ev ev ha ev vaksînên hal cem welatê me ya bîne. Ya bî heye. Ya bî welatê me di bernamcê luqahata de heye a. Tu ev çi sedemê nake? Çima gulbûna keze vîrusa vîrusa a çê sedemê nake? Çima çê dibe? Şo neqliyê wa şo. Ew vîrus me got nexweşî nexweşî vîrus ya vedana wê em em bêjin terîq femewî burazî. Yani biriya destava mezin û dev. Biriya mufrezatê dev û destava mezin dineşirê. Ew vîrus di biriya dev dikevê dikevê laş de. De diroviya de tê tê imtisas kirin dikevê kezebê de. Ku giha kezebê î de zêde dibê. Vîrus gelekî zêde dibê û bi nefsa kezebê peya dibê emaa Beriya dest ava mezin peya dibe. Peya dibe a û telewis me got bi xidrewat bê wala beriya heywaneta bê beriya ji insanekî heta insanekî beriya temas mubaşer bineqilê dineqilê. Tiştekî dî jî heye vîrus vîrus li ji dervey laş dervey laşê insan heta heyvekê jî sax dimênê. Yani ev dest ava mezin yan pîsî yan jî mufrezat heta dinya zuwa jî bê namrê. Dinya zuwa jî bê zû bi zû namrê yani carna heta heyvekê jî emir dikêş derva. Heta heyvekê jî insanek werê bixwê di neqiliyê de. Ji tu girêdayî ji girêdanê paqijiyê bêhtir yani. Girêdana wê bêhtirî xwe paqijiyê ya. Ev nakê tu got vedanaya ya sereke diriya Diriya dev û diriya xwînê ava jî kevara diriya xwînê ava bela dibê bes bi şiklekî kêm. Bêhtirî xwe ev ya herî belav bê pê riya. Destava mezin û dev. Bes biriya xwînê ve û biriya jin û mêratî ve biriya derziya yê muxedirata wana dineqilê. Bela dibê bes bêhtirî xwe weke dibêje ya herî zêde bela dibê biriya dev. Tu ma tu yek zar mal yek ji malê pê kevê divê tu yîna kê bixê xurfeka başqa de tişa kê. Ekîd a. Na ne xurfek başqa. Biriya hewayê naneqilê. Bes em dibêjin tiştê û pê ve girêdayî weka qedha, wek ava wî, weka xwarina wî, kevçî, firça dirana evna divê li pêşgîr divê evna li halê wî bin. Wekî dî jî hay ji desava ya mezin hebe yanî tiştik nelewitê telewis çênebê bes biriya hewayê naneqilê. Tu heke dê zarokayê nakî ev zarokê xwe tê pê wat pêçîn yan hefadê wan heke diguherin. Heke zarokayê pê keve wê çêj dê were jî? Ku tê pê neketibê menael laşê de nebê îhtîmal a. Îhtîmal e biriya weke me gotî bi mufrezatê dev yan jî wextê zarokê maç dikin yan jî bi temas bi bi desava ya mezin re û xweşik paqijî çênebê îhtîmal e bineqilê ye. Te vîrus kete laşekî de çiqa jê dehtelekî xuya bike ku dijin de û heta فيروس فترة الحضانة بعرف فيروس فترة الحضانة مجو غالبا حتى إينكي وبلكي جارنا دقي ناجي يعني 15 روجا 14 15 روجا دلاش تدميني طبعا فترة حضانة أبناء بلكي دروجا أول دا أعراض دركبن ليه ليكي خيابكي وبلكي دقي ناب پشتی دئینایê derkevin arad derkevin ekîd ev dilaş de dimênê di vir de însan di neqilênê xeyrî xwe bêkuzan bê. Kerê wê fetê wê demê tişekî ji xwe bike me çû serekekî xistiye kulbûna kezê pîre. Kerê dermankî tişekî ve xwe xwe parêzî berî golê xuya bikî. Tiştekî Na sereket vê aliyê vê xwe parêzê ne xwe biparêzê a xwe biparêzê bes. Nexokî dî dermanekî nû ji vîrus miho çik bike ne na. Tu em xuşî kê dixê bê te gotî û de risk factor ê grup pê dixê bê. Yê muarad bin jêra me got bêhtir yê zarok zarok çine medresa zarokê çine hedana çine rewdaya yê mezin yê ku di vî karî dikin di medresa de yê ku di karê misteşfeyata dikin mihnê tibbî em bêjnewa yê xwarinê wa dineqilênin bêhtirî xwe ev jî biriya xwarinê meselen dineqilênin wekî dî yê megoyê derziya wal xwe didin heye yê şizûz cinsî yani yê mêr bi mêr re ew jî muaredin bi neqlê wa. Müslümanê de goyek pê ket wê mal hemû pê kevê? Di malê de na belkî yekî pê ketibê belkî pê nekevê. Wekî dî hinek hay ji xwe hebin temas çê nebê belkî pê nekevê. Bes ku yek di malê de pê ket yê pê re di malê de ihtimal pê bikevin. To te got Ewropê me behsa kir xelkê me behsa kirin û nû cemarekê heye pê bikevin. Ew nîne vaksînek ji wan re yek bi dê wan nekê ji bo wan nekê parêz jî. Belê vaksîn heye. Vaksîn heye bes me got yanî li welatê me bi şiklekî rotînî nayê dayîn. Vaksîn heye didin didine bêhtirî xwe nexweşiyê kezebê. Nexweşiyê berî niha mişkilek di kezeba wa de hebe, iltîhabeke muzmin bî wele sî di kezebê de hebe, nexweşekî yani hemû kesî negereke. Na ji hemû kesî negereke. Bêhtirî xwe de bikar bike. Bêhtirî xwe yê ku yekî mal de nexweşî hebin. Na na negerek. Ji hemû kesî negereke. Na bes me got bi taybetî yê ku nexweşî di kezebê de hebin berîn hal cema yê mişkilet teşemû kebid meselen wala iltihab kebid bî yan jî sî yê nexweşê HIV yê AIDS nexweşê taatî yê muxedirata yê derziya wana ev na mefrûd miho bidê wa. Tu namê ser çi nîşanê vê nexweşiyê ne ku êgo taybetî ji bo ya klûbûna kezebê a. Nîşanê nexweşiyê bêhtirî xwe me got nexweşî vîrûsiye destpêkirina wê bêhtirî xwe bi heraretê dest pê dike êşa laş êşa laş teab insan insan teabê dihsê pişt re dilxelandin dest pê dike varîşandin dest pê dike êşa ûr îhtîmale di xastan di aliyê rastê de êş çê bibe wekî dî ku giha merhela enûzerbûnê çê bike destpêkê de dest ava biçûk zer dibe tarî dibe yanî û pişt re çav xuya dike çav zer dibe. û wextê hê jî bîlîrûbîn em bêjin bilind bibe laş kamil zer dibe. Tu te gotîn he xuya zerbûn piçikî dereng tê ne cih de zerbûn tê. Destpêkê de em bi tewr el badirî ev ne aradê am. Çibe hemû nexweşiya çibe nexweşiya grîpê. Çibe nexweşiyê veyrûsî bi şekil am grîpê korona bê tişbihê wa yanî heraret û laş têşê mefasil têşin û te'b heye û şehiyê li xwarinê namêne yanî xwarinê nema dilê dilê nexweş çê xwarinê. Roja çenda dest roja çenda dest pê dikir û zerbûn çê dibe? Bêhtirî xwe em bi çar roja heta înekê zerbûn dest pê dikê galîben. Yan jî gote te halat hene xasen cem zaroka belkî derbas bibe bê ku zerbûn çê bibe. Tu caran jê elî rastê têşe elî ser kezebê wa jî têşe. Elî kezebê ew kezeb carna wextê iltîhab tê de gelek bê kezeb weket bê duwarimê tedexum pêr çê dibe fa êş di elî rastê de çê dibe. Tu ev neke te got destava neke ew jî sor dibe. Destav tarî dibe. Zerbûneke tarî diyê de. Destava mezin. Destava mezin destpêkê de bi îtîbar ew kebid tadê dixwe spî dibe. Spîbûn tê de çê dibe. Piştre î de divegerê weke tebîeta xwe. Hesaba nîşandkir ji bo nexweş zanî be girêdayê bi kezebê be. Destava mezin spîbûn çê dibe tê de û destava biçûk tarî dibe. Tu çend roj ev ev arad nexweş te dibînin tişyar bîr ev nîşaniya pêr çê dibe. Weke ji destpêkirina arada heta nexweş baş dibe ji yanî bêhtirî xwe ji du îne heta sê heta çar îne. Yanî ji 15 roja heta heyvekê dimênê û halatin hene dimênin heyv û nîvekê û du heyva jî. Bes bêhtirî xwe di neqîbana bêhtirî nexweşa 15 roja heyvekê de rehet 15 roja û heyvekê de baş dibe. Nexweşî pir baş dibe. Û wekî dî jî me got em dikarin bêjin û bi sê renga tê vîrusê iltîhab kebid. Tewrê yanî şiklê ewil rengê ewil û yereqanî em bêjinê de zerbûnê çêdikê va arada piştî heyv û nîvekê di heyva baş dibê nexweş. Rengê duwa îhtîmal ez ew zerbûn bimênê carna heta sê heyv çar heyva şeş heyva jî ew zerbûn dimênê em bêjinê de rikûdî. Ew kezeb nema dikarê bîlîrûbîn wana ji laş derxê heta şeş heyva jî dimênê ew ne. Û rengê siya jî em dikarin bêjin yê ku divegerê yani îro nexweş pê ket te dît piştî heyvekê baş bû ji nişkê ve dîsa dîsa nexweşî lê vegerha vîrus hê di laşê wî de heye bes dîsa dineşitê em bêjinê de ev na nû rengê divegerihê nakis yani em bêjinê de û rengê çara yê herî nû metirsiyê çê dike iltihab kebid saaq yani kezeb nema dikarê ji binî bi wezîfa xwe rabê di laş de sekinê ev kezeb sekinê di vir de proteîn ji laş kêm dibê insan carna ji weya xwe çê kezeb nema dikarê bişoxlê ev nayê ku metirsî jê heye û احتîmaliya û mirin çê bibe di vê şiklî de heye. Ev rejaya kêm e doktor tu got ev gelekî kêm e. Yani pirê pirê nexweşa rehat na na ji 100,000 halî dibêjin kêmî nîv kêmî nîv halê yani dikarê bêje ji milyonekî nîv nîv insan pê nîv insan pêr çê dibe saq. Mesela mirina erebî mirina çê dibe ji vê ha çê dibe ev kulbûna yê mirinê kezeb sekinê mirin çê dibe yan jî nezîfek çê dibe di laş de me got ev awamil texessur di kezebê de ne. Carna wextê kezeb bi karê xwe nerabê kêm dibin احتîmaliya nezîf çê bibe zêde dibe. Tu namê çi nîşe çi çekê naskî alavê naskirina nakî gotî barî do sal teşxîs çekê naskî ev ya aya yan biya yan xurte sivika. Destpêkê de li gorî emir emir me got li bêhtir li cem xorta çê dibê yani yekî xort werê احتîmaliya mezin inu iltihab kebid A bê. Ev tahlîl he tahlîl A bê. Test ne xwînê wekî dî testat testê xwînê ev xema erkebid em bêjnewa SGBT û SGOT ev na bilind dibin. Destpêka nexweşiyê de ev bilind dibin bi hezara. Digê nimre digê hezara. Divê ser deh dafare bê. Ser deh dafare bê heta me îtîbar kin iltihab kulbûna kezebê ye. Û digihê hezara yani bilind dibe heta hezara. SGBT heta çû 50 jî normal e. Nimre hijmara wî. Nexweş jî tê mesela 50 52 ya û tirsî dermana çi wnakî. Ev na belkî tiştkî demdirêj hebê ev iltihabatê kebid yê muzmin. Bes ne ji vê hinek ne ji kulbûna ne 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 aye. Belkî ji derman bê, belkî ji teşehum kebid em bêjinê de teşehum kebid hebê, belkî mişkileke dît kebid de hebê. Fe ev na divêt lê bigerê yanî lê bigerê ka sedemê wê çi ye. Bes ekîd ne aye yanî galîben. Tabii de xwînê de tê naskirin vê vîrusa aye. A piştî ku te me tehlîl çêkirin me dît iltihab heye tehlîlne taybet hene eddadin. Eddadê vî vîrusî mesela eddadê vîrus A ku ew na îcabî derket IgM heye û IgG heye. IgM di merhela hade de dest pê dike û heta çar çar îna heyvekê xwînê de dimênê IgM. To çi xwe dike sonar wa de sonar de di tişkê de. Doktor bes ser eddada dest pê eddadê IgM me got û IgG heye. IgG ev bi insan re dimênê heta hetayê menaet laj de çêdibê. IgG dimênê heta insan bimre IgG ber dimênê. Bes yê ku dibêjne me û niha vîrusê neşit A ye yê IgM in. Em va dixwazin carna sonar de me got iltihab carna kezeb normal xuya dike û kezeb kezeb bêhtirî xwe carna normal xuya dike carna weka ew dibêje weka rengekî spî ser heye teşehum kebid ji iltihabê kebid çêdibê wekî dî ihtimale piçikî kezeb mezin bibê û zirav jî carna zirav jî em bi semakê bi cîdar yanî tewiyê bêhtir di zirav de çêdibê Li zirav jî xuya dike. Di merheleyên û nexweşiyê pêşketî de jî ser sonar îhtîmal em avê di zik de bibînin. Ev xuya dikin. Hewce di vê nexweşiyê de biyopsî bê yanî xwezakê ji keze bê bê. Na na ev ev nexweşî ne hewceyî. Bes te nas kir di nîşana de û testa de. Nîşana de û testê xwînê de. Tu ev nexweşî te got ev nakê pêşketinayê nakê serê sedî bi zêdeyê 95 rehet bin di heyvekê de. Zêdeyê 95 nexweşî ji ber xwe ve rehet bê weke nexweşiyê me yê vîrusî ne zêdeyê 95 zêdeyê 99 zêdeyî wa jî baş dibê yanî di vê fetrê de diîne heta heyv û nîvekê de baş dibê. Tu hemê ser nîşaneyan zerik e û tê zerik gotineke di alê bijîşkî ve em dibêjin arad. Nîşaneke. Nîşane. Zerik ne nexweşî zerik ya reqan bari. Nîşane ya reqan bari. Çi sedemê zerikê hene cem zaroka û cem mezina. Ne bes kulbûna kezê bê tiştên jî hene. Na na sebebê zerikê gelek in. Karê sada bêjê bes em ê sereke bêjin Me got iltihab iltihabatê kebid kulbûnê kezebê yê veyrûsî di serê wa de wekî dî kulbûnê kezebê yê menaî hene êşê menaî hene tiştê dî jî nexweşiya pîs nexweşiya pîs wextê li kezebê dê Penceşêra kezebê teşema kebid nexweşîne menaî hene da Wilson mesela yan jî hemokhromatoz yan cystic fibrosis ev hemû jî zerbûnê çêdikin. Nexweşiya pîs me got ya ku li kezebê didê ya li qenat cama didê ya li zirav didê ya li huleymê didê ya li binkiryaz didê ev hemû jî zerbûnê çêdikin. Wekî dî ji carna derman derman bi xwe jî dihêlê iltîhab di kebid de çêbibê û ji xeyna sedemê kebid ve girêdayî bi xwînê ve jî girêdayî carna zerbûn çêdibê. Di nexweşiyê înhîlalî de di xwînê de. Noka çi çi nexweşî? Xwîn noka carna newbatê ev ya herî em bêjin fewal yanî. Ev ewez G6PD ev na wextê fûla dixwin înhîlal di xwînê de çêdibe zerbûn çav çav. Derman silfa bi xwarin tiştên xwaribin. A derman jî yanî ev derman derman hene weka silfa wana û mudadatê heyewî hinek ji hene dihêlin înhîlal di xwînê de çêbibe. Ev zerbûn çêdibe yanî. Ihtimal ne ji ne ji ne ji Ne nîşaneke taybetî ji kulbûna kezebê re. Bes bi piranî ji kezebê ya. Bes di di êşê xwînê de jî çêdibe carna. Tu nameyên ser çareseriya vê nexweşiye yan kulbûna kezebê yan beşê a. Çi çareseriya ne kiya sereke ya? Çareseriya wê dermanekî ku dibêje nû çareser dike heta niha jêr nehatiye dîtin. Veyrûs veyrûs ji ber xwe ve me got piraniya hala ji ber xwe ve baş dibe. Bes serî de nexweş xwe rehet ke. Nexweş divê xwe rehet ke, divê weke dibêje sewa ela bêhtir vexwe. Carna nexweş in ku verîşandin zêde bê, ku nikaribe xwarinê sewa ela wana bixwe. Em ser sewa elê werîdî yanî sîromat wana em dihêlin. Wekî dî jî divê piçikî xwarin hay ji xwarina xwe hebe. Me got serî de rehetî û teba zêde. Tu çareseriya sereke nexweş xwe rehetî bêhnvedanê xwe rehet ke. Tabii pirsek ji me hatiye gotiye ev ew tirsa zêde li cem zaroka tê jî xasna vê zergê dikevin ya nexweşiyê dî jî kê. Ew tirsa zêde tesîrê li li mêjiyanekê dike li hişiya dike. Ev ser WhatsApp ji me hatiye ser. Ne tirsa zêde cem zaroka xwe xwe dike pirseke feraha yanî. Erê. Tirsa zêde cem zaroka ji nexweşiyê nexweşiyê dî jî kê. انه زرق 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 بشكل عام انه تاثير المجيات كل هشيوا خوندنا وا زرق جارنا وقتي ku ev bîlîrobîn wextê gelekî bilind bê digihê mistewena gelekî bilind destpêkê de xwe rih laş de çêdibê. Ew bîlîrobîn bîkûn di ser asabê laş, asabê çerm teresub çêdibê. Carna digihê merhelena teresub dil de çêdibê, te'dêl dil dikê. Digihê merhelena bê'tîlal dîmagê kebidî. Ew jî weke dibêje ji nîşanê dihêlê me ho bitirsê ji kulbûna kezebê. Çi sebebê bê? Wextê te'del li mêjî kir evna dibê metirsîkek. Taybetî cem zarokê gunûşê dibin. Evê gunûşê dibin xwîna we jî ke dihelê ew jî ke zarokbûna tesîr mêjî dike ew jî. Ew ne ji ew ne ji kulbûna kezebê. Ji xwîna bîlorobîn ew jî. Galiben ew jî ew jî bîlorobîn e. Yani wextê newê mualace kirin merhelena digihê. Yani ya ya zerkbûn şi hemû bîlorobîn e. A. Bîlorobîn yan ji kezebê yan ji xwînê. Yan ji xwînê yan ji kezebê. Gobekî zêde be tadil mêjî dike. Tadil mêjî dike a. Carna tadil merhelena. Gor mekteba dixwend got heta 12 mîlîgram cem zaroka. Cem zaroka. Jê xwartir de te metirsî. Jê jê xwartir de وقت به ت معالجه نه لازمه مترسي نينه بس كو سروي حدي كد في بچكي معالجه جير لازم به و di bin muraqebê de bê. To te got çareseriyeke sereke çareseriya wê rehetî ya dua xwarin ya dua behsa hingirt kirin behsa xormat kirin. Xwarin divê ev dihûn muşbea yani em bê zeyt zeyt zeyta qelî ev dihûnê zêde divê xwe jê biparêzê nexweş. Wekî dî tiştek heye wa ser şekir tenê dihêlin tiştê şekir tenê Tiştê sikeriyat em bêjin be sikeriyatê tebîî baş in. Hingiv, xurma, fêkî ev na baş in ji nexweş re. Brotîn, brotîn divê bixwê nexweş. Bes kêm bes haceta laş bixwê. Yani heta çend gram mesela insanê tebîî tu bêjê weznayî tebîî bê, laşî tebîî bê heta 200 gramî di rojê de jêr lazim e. Zêdeyî wilo nexweşê iltîhab kevn em bêjnewa Brotîn bixwe. Yufedel brotînatê heywanî yê nebatî û di rojê de meselen şiklekî bixwe. Mesela ne sibehê têka bixwe û tu nîro goşt bixwe û tu êvarî brotînatê nebatî bixwe gelek çêd bê. Divê haceta laş di vê merhela iltîhab kebid de divê bixwe laş hacet lazim e ji laş re bes divê haceta laş tenê bixwe. Divê tiştê tawaş nexwe. Divê tiştê duhun a duhun muş bi an bêjnewa. Tiştê dike ji xwe tiştê şêranî hemû baş şêraniya ya ya normal. Zeyta zeytûna çê dibê bixwe zeyta zeytûna baş. Çê dibê A bes ew zeytê dî û tawaş ev na divê divê nexwe û protîn divê bihedidênê. Ev çiqasî heta rehet be. Heta baş be. A heta baş be. Heta baş bibe û xwarin vegerê xwarina xwe dikarê îda şehiyel vegerê û verîşan ew na nebe û nîşaneyê nexweşiyê xilas bibin jê. Ji to telefon ke me heye birayê Ehmed ji Amûdê. Alo kerem ka. Merhaba doktor çawa yê çawa yê. Ser çava. Doktor aga gelek zarok divê zerik wan çêbî. Gelo pirsa me em tirs dewra xwe dibîne dilîzî ya na ji alî zerikê ve? Tirs li tirs min zerikê çêkê. Cem zaroka bi zat. Cem zaroka bi teqeza. Te pirsa Sebeba reîsî ji çi ye mesela? Ev zerik ji çi tê? Veyrûsê çi ye? Te pirsa te dî hena? Na spas. Gelek spas te birayê Ehmed ji Amûdê ser çavan. Tu te pirsayê hes kir dibêje tirs tirs canek yani bi fekis wala tirs bo madî zer bû yani tişek heye dibêjin bes ka ilm na te dewra tirsê ser zerkê niye zerkê zerka zerkê de nîne bes tiştekî dî heye ev insan hene nexweşî menaî buar hene çikî inhilal dixwînê de çêdibê Ev na belkî carna ji em bê weke nexweşiya cêl bêrt ev na wextê diteebên wextê iltîhabek li wan dê wextê şiddeke nefsî hebê tirsek hebê. Ew nexweşiya pê re zêde dibe. Ev na nexweşiya pê re zêde dibe bes nagihê hedê inu zerbûneke sivik çêdibe çava wa de. Yani filan kes got hekê di zerikî kirin yani. Erê. Ev na ev ev nexweşî tada belkî tada tabê û û tirsê wana lê hebê bes ka ev zerik ya ku em behsê dikin ya kulbûna kezebê ya veyrûsî ti dewra tirsbûnê tê de. Ez dîsa min dubare kirin te got zerik zerikbûna eva ya nexweşa çê dibê. Erê. Ew sedema ne ki bîlîrûbîna dixwînê de. Erê bîlîrûbîna. Bîlîrûbîna ne ki ji xwînê çê dibê ji kezebê çê dibê. Kezebê derdixê bes xwînê çê dibê. Bîlîrûbîn dixwînê de jî heye. Dixwînê de jî heye xwîn em bêjinê bîlîrûbîn xêr mubaşir. Ev na di xwînê de heye. Wextê xwîn kureyat humr dimirin ev bîlîrûbîn ji wa tê kişandin diçê diriya xwînê re diçê kezebê kezeb vê bîlîrûbînê mualece dike qismekî dihêlê û qismekî peya dike bi dest ava mezin re. Fe wextê iltihab çê dibê di kezebê de nikarê ev emelî nikarê bikemlênê. Bilind dibe di laş de. Bilirubîn be ji ev sedemê ku weke me behs kir ji xwînê çê dibe ji nexweşiyê kezebê çê dibe. Ji xwînê çê dibe ji nexweşiyê kezebê çê dibe. Bes ya em dibe ya ji xwînê çê dibe xêr mubaşir em bêjinê û ya ji kezebê çê dibe mubaşir. Nexweşiya zirav jî çê dibe. Nexweşiya zirav. Nexweşiya zirav jî a di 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 20 sedî ji halatê nexweşiyê zirav bilirubîn bilind dibe. Tu nameyên ser çareseriya derman hene ji bo yê kulbûna kezebê derman? Derman na derman me got îlac eradiye. Me derman jê antîvîrûs çek jê. Derman antîvîrûs ne feal tê de. Wekî dî musekkinat xastan sîtamol ev na barê kezebê girantir dike. Ev na divê vê nexweş ser bisekine. Divê nexweşiyê de divê musekkinatê îstimal neke. Musekkinat em di merheleyê ku gelekî giran bê, êş gelekî giran bê, heraret gelekî giran bê, em em carna em musekkinata dinawa bes musekkinatê bi riya gurçikê têne terhkirin bêhtir ne bi riya kezebê. Yani neyê sam ji kezebê re. Weke çi ne? Wekî brofîn carna em didinewa, dermanê teşencata em didinewa. Bes sîtamol giran e ser. Divê nexweş teqezê kezebê de çi nabe sîtamol? Sîtamol Çê dibe ew bixwe nisbeke biçûk bibe bes zêdeyî wilo çê nabe yanî barê kezebê girantir dike. Weke dibê ya herî baş inu nebê heta karibê nebê sîtamol. To derman heye antîvîrûs jê re? Na antîvîrûs yê feal ji vê nexweşiyê re nîn. To pirseke dî ji me re hatiye gotiye inu Carna jê zarok serikî dibin dibin cem dixtoriya kurmancî ji pişta guhat qerêşin û xwînê ji wa tên. Ev çi ye wilo kotî ye? Bingehawê nake zanistî çek heye û çekî baş e ne baş e. Çê dikin ti dewra wê di nexweşiyê de nîne me got nexweşî veyrûs e. Ti ti wê mualece bikê ti ti mualece nekê ku nexweş xwe rehet kir Sewa lewbirin ji di ji di 15 roja heta heyvek û nîvê wê ew nexweşî herê. Di di piraniya hala de ew nexweşî diçê. Vêca ev tişkî ilmî nîne taban ev hemû muteqedat in. Ev hemû muteqedat in guh bilakis Can xwîn tenî xwîn dikişandin ji rayê xwînê dirjandin gelek. Ew na ev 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 tiştekî şaş e. Yani belkî ew birîna tu çêkê iltihab lê bidê Kurbûna ya bî bê vêce wê bela jî bê bela wê. Fev na na ti ti dewra wê nîne û tiştekî di ilim de vêna weke dibêjê derxistî feydayê heye nîne. Tu pirseke diya te dibêje ev vê qelewbûna zêde tadil kezebê dikê û taybetî ser kurbûna kezebê we. Qelewbûna zêde. Me got qelewbûna zêde yek ji sebebê em niha dibêjinê da el asr taban qelewya zêde ihtimal teşehum kebid çêbike. Teşehum kebid ev teşehum kebid dihûn ser kebid ji bedla xeliyê kebid yê tabiî dihûn ser wa teresub çêdibe. Digihê merhelekê ew kezeb nema bi karê xwe dirabê. Û ji sebeb ku giran dibe ev nexweşiya teşehum kebid ihtimal bigihê merhela teşemuê jî. Teşemua kebid jî çêdike. Dewra wê heye a. Yani ew bezê ser kezebê ku zêde bibe, ser kezebê zêde dibe digihê merheleke mueyen em bê seh sedî ev na dibelşê meşakila kezebê de çêdike. Çareseriya wê nakî? Çareseriya wê ya sereka riyada ye û hemiya. Yani tiştê şînkayî wana bixwe û riyada. Bina pirsaya xweparastin şo xweparêzî ji kulbûna kezebê. Ji kulbûna kezebê a. Taybetiya a. Min got biriya biriya destava mezin dineqilê. Fe divê taban insanê nexweş me got li halê xwe bê firça wî li halê wî bê xwarina wî ava wî cilê wî werne şiştin yanî goşt xidrewat ev xudar bi îtîbar biriya destava mezin belkî gihabê wa veyrûs divê ma bişon wekî dî biriya goşt yanî biriya heywaneta dineqilê ew bixwe biriya heywan jî wextê belkî ew heywan veyrûs di laşî de hebe û û bineqilê. Bê kelandin qenc. Ava paqij ava paqij veyrûs taban dereceta heraretê ya heştêyî dimirê. Veyrûs ku dereceta heraretê giha heştêyî veyrûs dimirê. Fe av ava paqij kelandî xidrewat tiştê ji xastan ji derve ev werine şiştin û weke dibêjin paqijiya dist û ana. Tu ev nexweşî ji war lazim e tu bixê nexweşxaneyê de wilo halatin hebin. Min got piraniya halata li mal ka çareser. Li malê li malê çareser dibê. Nexweşin hene ku digihine ev me me got ev merhela iltihab kebid sa'iq ew na divê tu wa bikê nexweşxaneyê de dibin dibin muraqebê de bin û haletin hene haletine gelekî kêm in bes digihine hedekî û nema kezeb divegerê weke berê ji wara weke dibê kezebê çênin zera kebid çê dibê bes kêm in kêm in gelekî ev ev hale kêm in. Piraniya haleta li malê baş dibin. Heye ku nexweşiyê û kulbûna kezebê a pêr bî jî pêr çê bibê yan pevre yan piştre. Yek hene bêhtirî xwe di vir de bêhtir xuya dike, dijwartir dibe ser nexweş. Wextê du veyrûs pevre bin bêhtir arad bêhtir xuya dikin, nîşaneyê nexweşiyê zûtir xuya dikin û kezeb bêhtir tadetiyê de. Ji ber wilo jî me goyê ku iltîhab kebid sî buare bê yan bî buare bê ev ê bi şiklekî muzmin tên ev mefrûd e werina werina leqihandin ji bo veyrûsê a bû a nekevê. Yani ku a pêr çêbû heke jêr het bû heye bî pêr çêbê zaman. Heye bî pêr çêbê a ti eleqeta wa pev nîne. Bes a ku pêr çêbû mefrûd heta sax bê laşî de menaet mênê. Nema carkî dî pêr çêbê. Sadewî girêdana vê heye bi Penceşêra kezebê re tê ya ya dujin ya sî û ya Ya sî û bî penceşêrê çê dikin. Eva a. Ya bî ya a çê nake. Çê nake. Ya a rehet bêjê. Rehet dibêjê û menaa daîmê. A menaa daîmê çê dibê û û negilkî xeter jê. Tiştekî muzmin ser kebid çê nake. Yani ne teşemua kebid û ne penceşêrê. Wekî dî yê penceşêra kezebê çê dikin bî û sî di serî de ne. Bî penceşêrê çê dikê bê ku teşemua kebid çê bibê. Bes sî Teşema kebid çê dike û piştre dibe penceşêr. Ema ego a pêr çê bû karê xwe ji xwe re vaksînê bê bî û sî. A dikarê bibe. Heta vaksîn ya a jî dikarê bibe. Bes piştî piştî du esbû sê esbûa ku didine kî yekî ji me got welat hene ev nexweşî li wan nemaya. Yekî ji bisafirê meselen ji Amerîka werê di vî mewsimî de û ev iltîhab hebe mefrûd vaksînê bibe. Heta eno pê ket jî dikarê eno vaksînê bibe piştî 15 roja 20 roja dikarê vaksîna xwe bibe û ya bî jî dikarê bibe. Gelek spas doktor em spasiya dikin ser va zanyarê henekî. Spas xweş sabe sabe doktor. Temaşevanê hêja heta pêncşemba werê dem çar piştî îro xelekeke nû ya tunduristî ser kanala Rojava TV û bên xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Dema we benê xweş. Gelek.